ایروش سێشەمێ 15 مژدارê hejmara şêniyên dinyayê ji 8 milyarî zêdetir bû. Kêlî bi kêlî, çirke bi çirke, ev hejmar bilindtir dibe û ber bêjor ve hildikişe. Bi vê boneyê, Sekreterê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres kêfxweşiya xwe nîşan da û got: Gerek em ji bo vê hejmara nû û li ser xatira pirrengî û bi pêşketina dinyayê ahengan li dar deynin. Lê li gor rapor û lêkolînên navdewletî ji kêfxweşiyê bêhtir, firehbûna civata mirovan cihê xemgîniyê ye. Ji ber çi? Ji ber ku krîza seqayî li dar e, li dinyayê ava vexwarinê qûtê mirovan sera qetlekê mê dikevin û serjimara hindek welatan bê hesab zêde dibe û tu stratejiyeke hevgirtî ji bo anîna zarokan tune ye. Hindistan dide pêşiya Çînê. Welatê Çînê ku bi serjimariya xwe ji mêj ve yekema cîhanê ye, êdî cihê xwe dide Hindistanê. Li gor texmînên UNê salekê bişûn de serjimara Hindistanê jiya Çînê bilindtir dibe. Lewra bi dehê salan e ku hikûmeta Çînê prosesa zêdekirina zarokan kontrol dike û siyaseta zarokeka tenê dişopîne. Li gor pêşbîniyên Netewên Yekbûyî 2058 serjimara cîhanê dê bigihêje 10 milyarî. Nêzîka nîvê vê zêdebûnê tenê dê li 8 welatan pêk bê: Komara Kongoyê ya Demokratîk, Misir, Etiyopya, Hindistan, Nîjerya, Pakistan, Filipîn û Tanzanya. Li gor te, zemîna me bi samanên xwe û van krîzên heyî ve, dê bikare bara vê hejmara zêde ya mirovan rake